Sala ku çar heyve di van satira de ku devereka Kristî nişîne hêzên pêşmergehî ber sîngê DAIŞ girtîne. ئێمە بەرگریەکەین لەو مەنتیقەی ترسخۆف ئەچەند مەنتیقەی مەسیحیە بەسەمە بێ جیاوازی مەسیحی بی و بسورمان بی و ئێزدی بی هەرجێ بێمە دیفاع لە ئاخا کوردستانێ کەین. Her êk ji Tilisqof û nahiya Elqoş û deverên bi ser ve ku deverên Kristî nişînin nêzîkî 15,000 Kristî tê de dijîn. Ji bilî di satirên pêşiyê de pêşmerge hene, belkû ji layê asayîşa navxweyî ve jî ew dever dihêne parastin. Em amade ne bi şev û roj gel birayê xwe pêşmerge di sengera de hem şûlê xwe yê emnî jî dikîn û hem yê eskerî jî bi hûn dev devera bête parastin û xelkê me bi selametî û bi aramî bijît li van devera. Li meha Xizîrina sala çûyî û demê DAIŞ hêrişî wê deverê kirî û metirsî keftiye ser. Nêzîkî 200 xwebexş û kadirên liqayek li wî demî û heta nûke li wê deverê cêgîr bûyne. Rûyê Herêma Kurdistanê heta Tilkêfê û berif cizekî mîsel çîtin. Ji ber hindê wekî em kadirê Partî Demokratî Kurdistan û pêşmergek û li vê menteqê xwe berevaniyê diketin. Em çi cudayekê nabînin, em bijîn ax axa Kurdistanê. Ew deverên Krîstiyan li Sinûrê qeza Tilkêf û Deşta Neynawa bi dirêjaya 24 kîlometra hêzên pêşmergehî di satira dane û wê deverê diparêzin. Sala ku çar heyve di van satira de hêzên pêşmergehî li mîhwerê Tilisqof ku devereka Krîstî nişîne bergiriyê dikin. Her wekî ew dibêjin amade ne bergiriyê li tevaya pêkhatê Başûrê Kurdistanê bikin û xwîna xwe ser vê deverê birêjin. Nasir Elî Rûdaw.